Yusuf Arifoğlu, Doğru Haber. Hewciya Kanûna Esasî Qur'an din jî İslam bibe. Ji nû ve guhertina Kanûna Esasî dîsa ket rojava Tirkiyê. Di vê çarçoveyê de rastiyan jî xelet, pîrekên sernoxumandî û gelek kes nivîsan dinivîsînin û nirxandinan dikin. Kanûna Esasî ya Tirkiyeyê di heyama ku laiktî hat destpêkirin hatibû çêkirin û hetanî vêga jî berdewam dike. Kanûna Esasî ya Beşerî ji wê rojê û pê de bû sebeba gelek qetandin û pirsgirêkan. Tê gotin ku di her çêkirina Kanûneka Esasî ya vî welatî de müdaxeleya hinek kesên derve û hundir heye. Ev dereweka gelek mezin e. Ên ku dest avêtin vî welatî û Kanûna Esasî guherandin hew tenê muqtedîrin. Ji tiref vesayetê ve hat çêkirin, ji tiref eskeran ve jî hat parastin. Ji destpêka li darxistina Cumhuriyetê dîn, ziman û nasname hat înkar kirin. Wexta xelk berxwedanê danîşandan hatin qetil kirin, îdam kirin, surgûn kirin, xanî û malên wan bi ser wan de hatin hilweşandin. Wek xaîn û terorîst hat îlan kirin. Ji ber vê yekê cemiyet û hêzeka alternatîv nehat sazkirin û çêkirin. Bi sebeba vê yekê armanca înşakirina Kanûna Esasî ya Dewleta Ulûs a salên 1921 û 1924 û Kanûna Esasî yên salên 1961 û 1982 ya darbeyê bi zor û zextan li ser xelkê hat tetbîq kirin û ket rewacê. Ev Kanûnên Esasî wek kanûnên ku li dijî bawerî û heyatê ye di tarîxê de hat xeyt kirin. Bi van kanûnanan re xelk baweriya xelkê nasnameyên cuda, zimanên cuda nehatin hesab kirin. Ev kanûnên Esasî ji xelkê dûr ji tiref hinek kesên ceberût, müsrîf û hew tenê ji xwe re adil, elît û grûbeka tenê ve hat nivîsandin û xêzkirin. Kanûneka Esasî ya ku ji tiref hinek kesên ku zilmê dike dibe sedema xera kirin, cudahî, teasubê û wek tenekên vala hew tenê dengê derdixe, nabe Kanûneka Esasî, dibe birîn. Hêviya me ev e ku ev guherandina nû ya dawî bibe. Dîsa li gor daxwaz û hewes û qewmiyetperestî û laiktiyê nê çêkirin. Lêbelê tiştê ku tê xuya kirin wê dîsa wiha be. Lewra ev welat digel xelkê wê Müslûman jî qanûnên wê yên muxalifê Îslamê heye û ev qanûn tê sepandin. Digel dînê vê dewletê û xelkê Îslam me jî ev yek di qanûna de jî hatiye beyan kirin, lêbelê daxwaza vê yekê wek sûçtê qebûl kirin. Li vî welatî kesên ku di meclîsa îlmê re derbas bûnin, di meydanên cihadê re derbas bûnin, eniya wan di secdeyan de manin û ev yek wek îftixarê dibînin. Lêbelê li welatekî wiha dîsa bêhurmetî û dijminantî li dijî ezanê, camî û hicabê tê kirin û li hember van kesana tu müeyyede û ceza nayê dayîn. Li vî welatî kesên layıkvan, rastgir, çepgir, liberalî û muhafezekar herkes dikarin fikr û ramanên xwe bibêjin. Lêbelê wexta Müslûmanekî gotinekê dike, qiyamet çê dibe. Tiştê ku me ji Kanûna Esasî fêm kiriye ev e. Madem ê ku me çêkiriye Xwedayê Teala ye, ê ku nimetê bêsînor daye me ew e, ê ku hew tenê îbadet ji wî re dibe ew e, ê ku maddeyê saadeta dinya û axretê di Qur'ana Kerîm de dibêje û bi rêz dike ew e, wê çaxê hewciya rê û nîşan û Kanûna Esasî ya me li gor Qur'anê be. Hewciya Kanûna Esasî ya nû bê rengê xwe, boyaxa xwe, hukmê xwe û bi naveroka xwe re li gor heqê be. Hewciya Kanûna Esasî ya nû ne li gor kesên beşerî bê çêkirin, divê li gor hiqûq û qanûnê Xwedayê Teala bê çêkirin. Hewciya li gor wehyê be. Yani hukmranî bê şert û merc ne ya meclîsê û xelkê ye. Li ser navê xizmeta ji xelkê re hukmranî ya Xweda û Qur'ana Kerîm e.